Çiya jî dinalin. Niviskar, Umer Dewran. Xwendin, Şaho Helacî. Û çiya jî dinalin. Ew gundê ku ez lê çêbûme û lê mezin bûme, berê malek bû, mal jî bi mîh û zeviyekê bû. Ew roj jî bûye xwedî terş û zeviyên bê sînor. Bi naxa gundê me li nava zinarên bilind û asê de li ser girekî bilind ji layê zilamekî ve hatiye danan. Evî zelamî keça mîrekî mezin revandiye û ji ber tirsa mîr xwe li vê deverê asê veşartiye. Kengî hev revandine xwe avêtine bextê van zinar û tehtan. Ew cihekî saw bû, bê kes û bê kûs bû. Her wisa jî pir asê bû. Evê çendî jî hêle ye ku ji destdirêjiyên bêhine parastin. Li wê derê dimîne û sal û demsal diçin. Piştî çend salan dibe gundek û navê wî gundî jî ji layên gundên din ve dibe gundê Mehê. Ji layê gundiyan bi xwe jî dibe gundê Mihemed. Ew gundê tirsê û evîniyê bûye. Tirsiya mîr, evîniya keça mîr bû. Ew keça mîrekî bû, lê dilê wê yê kurekî belengaz û bêmal bû. Ew gunde ji bilî asîmanên şîn dewrûberê xwe nabîne. Li her du rexên gundê me du çemên biçûk hene. Her kes ava xwe ya pez, dehl û zeviyên xwe ji van çeman debîn dike. Mirovên gundê me hemû kes û karên hev in. Navê hemû zilaman Mihemed e. Lê navê jin û keçikan cur bi cur e. Ji ber ku navê wan Mihemed e, her kes bi navê diya xwe Berniyas e. Caran zelam jî bi navê jinên xwe dihêne naskirin, Mihemedê Xanê, Mihemedê Zînê, Mihemedê Çîlê û her wekî din. Li ser xatirê bapîrê mezin her kesî navê wî li kurê xwe, neviyê xwe, nevî çirkê xwe û nevî çirçirkê xwe kirine. Gava nameyek yan jî karekî fermî ya dewletê derketiba, hemû Mihemed anku zilamên gund pêk ve diçûne bajêr û pêk ve jî vedigeriyan. Ji ber ku ne diyar bû ka gazî kîjan Mihemedî dikin. Ne bi tenê navê her kesî Mihemed bû, her wisa navê devera jî Mihemed bû. Girê Mihemed, ava Mihemed, terka Mihemed, darên Mihemed û her wekî din. Tenê rêkeke wê hebû. Ew rêka bi tenê ya hatinê bû. Dîsa navê wê rêkê jî rêka Mihemed bû. Gundê me ji bo hemî gundan nimûne ye û xwedan ezmûn e. Ji ber vê çendê jî divê her kes carekî bihata serdana gundê me. Li gundê me tenê pîrejineka danemir hebû û bi çavê serê xwe Mihemedê yekê dîtibû. Ew pîrejina bi temenê xwe jineke efsaneyî bû. Ne diyar bû ka çend sal jiyaye. Hindekan digot 110, hindekan jî digotin 130. Lê ya diyar ew bû ku gelek dirêj jiyaye. Li ser salûxên wê Mihemedê yekê bapîrê bapîrê mêrê wê bûye. Çend mehan piştî bûkaniya wê, xezûrê wê Mihemedê yekê jî diçe ser dilovaniya Xwedê. Lê wê digot min jina Mihemedê yekê keça mîr hîç nedîtiye. Digot keça mîr hîç ji mîrzatiya xwe nehatiye xwarê. Her carê bi tena xwe li hespê siwar bûye û çiye ser girên bilind. Ji dûr ve berê xwe daye ew deşt û deverên nediyar. Dîsa rojekê ji rojan li hespê siwar dibe û diçe heman cihî. Lê ew hespa ku lê siwar bûye hespeke tor bûye. Keça mîr xwe li ser pişta hespê nagire, dikeve û lingê wê di rikêva zînê hespê de asê dimîne. Ew hespê tor ew heta ber dergehê malê bi erdê re dikişîne. Dema dihête ber dergehê malê êdî giyan di laşê wê de namîne. Mihemedê yekî jî ser mirina wê jinê çar jinên din dihîne. Çar jin anîbûn û li gel jinekê saxleteka keça mîr didît. Dema her çar dihatin cem hev, hingê dibûne hindî keça mîr. Yek ji taybetmendiyakî gundê me ew bû ku jinên wan temenekî dirêj dijiyan. Lê temenê silamên wan berûva jî vê çendê pir kurt bûn. Evê pîrejinê jî heta dawiya jiyana xwe her şev ji me re behsa çîrokên Şahmaran, Pepûk, Mîrze Mihemed û her wekî din dikirin. Û zarokên gund gelek şevan li mala wê di ber çîrokan re di xew re diçûn. Rojekê ji rojan ew pîrajina çîrokbêj ku ji bo me wek afirînêra fîlmên kartonî bû, bêyî ku xatir ji me bixwaze, çû. Di dema mirina wê de ji gundên dewr û ber jî gelek kes hatibûn. Hemî gundî li hewşa mala neviyê wê kom bûbûn. Meleyê rûsipî û rûdirêj da pêşiya gundiyan û çend kes ketin bin darbestê, berê xwe dane goristana li dervayî gund. Em jî di nava wê baran û heriyê de ketin pey darbesta pîrejinê. Serê zilamên simbêlpox û serşaşik di ber wan de pey darbestê bûn. Jinên ranmezin û memikşor jî li malê man. Bi lepan di rûyê xwe didan û vedirotin. Dikirin girî û hawar û şîna jina temendirêj dikirin. Mele telqîn li ser xwend û çend kesan bi tevr û bêran ax avêtin ser û ew heta hetê ji vê jiyanê rizgar kirin. Careke din her kesî bi bêdengî û dilgiranî berê xwe da mala ku şîn û behî lê heyî. Piştî demekê me dît di nava civatê de bû pistepist û her kesî li beramberî vê çendê bi çavên seyr li hev dinihêrî. Her yek hest dikir ku tiştek ji vê şîn û behiyê kêm e. Ew jî nihêrîna pîrejina gundê cîran e. Xwedanê behiyê jî ji vê kêmasiyê têgihîşt û hespê xwe yê hêşîn boz siwar bû û çû. Lewma ew miriyê ku bêşîn bihata çalkirin dibû rûreşî û cihê sosretê. Te dît? Mala filan kesê şîna xwe jî danena. Van bêbava hetka xwe ya me û ya gundê me jî birin. Bêdengiya li behiyê zêde dirêj nekir. Ji ber ku piştî demekê kurt neviyê pîrê û pîra ku strana miriyan dilorîne hatin. Rengê rûyê wê wek guliyên genimê ber bayê payîzê zer bûbû. Xîçên li ser enî, li dor çavan û li dor lêv û rûmeta wê wek nexşeya gundekî kavilkirî bû. Çermê ser destê wê wek kirasekî bêûtî, qermiçî û her derê rûyê wê deqdeqî bûn. Di destê wê de gopalek hebû. Lê hinde dilerizî gopalê destê wê jî pê re dihejiya û xwe li ber heja wê nedigirt. Di bin şara wê de keziyên wê ye çîl û spî xuya dibû. Bi hatina Pîra Xatûn te digot qey ew mirî dayika wê ye yan jî xwişka wê ye. Pê re pê re dest li xwe da û deng dibire xwe. Hinde li xwe dida û vedirot dilê mirovan pê dişewitî. Dikire lûrelûr û li ser pîrejina mirî distira. Hinde bi dengeke xweş û dilşewat digot ku me jî xwe ranedigirt. Û bê şerm rondikên çavan direjand. Hinde bi dengekî lerz û zîz digot, Bezê hinava mirovî dikizirand. Hem bi dengê xwe hem jî bi dest û laşê xwe ve wek maestroya orkestrayekê koma şîn û giraniyê bi rê ve dibir. Lê lê dayê nemayê, birîn kûr e, derman nayê. Agir ketiye vê dinyayê, mal şewitî, te bê hayê. Neviyê pîrê piştî şînê kavirek da pîra xatûn û paşê li hespekî siwar kir û ew bire gundê wê û careke din vegeriya hate mala xwe. Dema pîra xatûn hat me bi çavekî pêşwaziya wê kir. Dema vegeriya me bi çavekî din ew bi rê kir. Ez û koma xwe em jî çûne pişta malan û me diviya em dest bi yariyan bikin. Lê me kir û nekir nekaribû wek berê bikin. Çûna pîrajina çîrokbêj ji bo me jî cihê mixabiniyê bû. Êdî kes nebabû ku van şevên dirêj û gundê bêdeng de. çîrok û metelokan bibêje. Ew pîrejin ji bo me awênaya jiyan û gêncîniya fîlma zindî bû di wî gundê ku hêj tê de çi tiştê elektronîk nîne. Piştî ku ew çû, em zarokên gund mane sêwî û li ber dîwaran. Me çend caran hewl da, lê me heta çend rojên din jî nekaribû bilîzin. Li seraray her tiştî mîna her caran jiyan mafê xwe distîne û jiyana rojane ya rûtîn dîsa li gundê me dest pê kir. Em dîsa wek her caran li hev diciviyan û me gund ser û bin dikir. Li kîj malê çi dibe, kîjan jin û jina kê çi ji mêrê xwe re gotiye, keça kê ji bo kurê kê çi diyarî çêkiriye, ji hemû tiştan agahdar dibûn. Gelek caran jî me keç û xortên gund li pişt malan loda giyan di nav kadînan de didîtin. Lê hindekan ji me ev tiştê dîtî eşkere dikirin. Lê min çi caran ev gelacî û fesadî nedikir. Nizanim ji bo çi min nedikir. Carekê em li pişt mala kewêya jinebî kom bûn û me dest bi çavgirtinokê kir. Da xwe veşêrim û nehême dîtin. Min bi bezdanekî sivik berê xwe da nava kadîna mala kewê. Demê çûme kadînê bi dengê jinekê veciniqîm. Min qêrîneke wisa kir ku kêmek mabû qirika min bidire. Gava min berê xwe da cihê deng jê hatî, kevê ber çavê min ket. Bi lez û bez ser û berê xwe rast kir. Min xwe nedît ez çawa ji wê derê reviyam. Min şerm kir. Yekî din jî li wê derê bû. Lê nizanim jin bû yan jî zilam. Min nedît ka çi tişt bû û ew kî bû. Piştî wê rojê kevê her carê gazî min dikir, ez dibirime mala xwe û min maç dikir û hindek tişt û mişt dikirin nav destê min, dilê min xweş dikir û rê dikire malê. Bi rastî jî heta niha jî li ser vê çendê min ji çi kesî re negotiye. Ne ji çi cihî min behsa vê çendê kiriye. Lê niha bi tenê di vê çîrokê de eşkere dikim. Xaltîka kewê, ewa ku hestiyê wê jî riziyane, bila li min bibore. Em carna diçûn li dor kaniya gund jî kom dibûn û me guh dida axaftinên keçikên xame. Keçê gund jî çakilên xwe didane ser milê xwe, hindekan kofî girê didan, hindekan jî destmal, xeftan û dereyên reng reng li xwe dikirin. Biskên xwe ba didan û dihatine ser kaniyê. Da du satilan tijî av bikin û biçine malê. Lê dema dihatin ser kaniyê, karê çend xulekan dirêj û dirêjtir dikirin. Kanî ji bo keçikan cêjvanek bû, cihê civat û yariya wan bû. Li ser kaniyê kom dibûn û tenê li dora kaniyê dikaribûn bêne gel hev û dû. Çîrok digotine hev û hindekan dest û riyê xwe dişûşt, hindekan jî bi awirên newêrek li delaliyê dilê xwe dinêrîn. Behsa evîna xwe û dildariya xwe dikirin û dikeniyan. Me jî digot dîsa weke mirîşkan dikine qiteqit. Me ji dûr ve guh dida qitqita wan. Ka kê çi hêk kiriye? Wan wesa dizanibû ku em dilîzin û haya me ji axaftinên wan nîne û em ji van tiştan nagihên. Dîsa rojekî ji rojan keçên gundên me kom bûbûn û ref bi ref dihatine ser kaniya gund. Em jî li wê derê bûn weke her caran. Ji nişkê ve dengek bilind bû. Kurê gavanê gund di rê de destmala serê nevîçirka pîra mirî revand. Nevîçirka pîrê Di nava koma keçikan de çakilê ser milê xwe danî erdê û serê xwe ye vekirî kire ber xwe, bi neçarî da pey destmala serê xwe ya di destê kurê gavan de û çû. Li warê me dema destmala serê keçikek bihata revandin, ew keçik bi dil be yan jî ne divê li pey wê destmala xwe biçe û bi lingê xwe here mala bavê kurik rûnê û bibe bûka malê. Nevî çirka pîrê zor ciwan bû. Hemû xortên gund ji bo wê ketibûn nav pêşbirk û şernîxekî. Lê dilê wê bi çi yekê razî nedibû. Di dûmahîkê de kurê gavan derfedek peyda kiribû û destmala serê wê revandibû. Gava neviyê pîrê bi vê çendî agahdar bû, ew û çend giregirên gund berê xwe dane mala gavan. Dema ew ber bi malê ve diçûn, me jî da pey wan û em çûn li ser kulek û ber pencereyan rûniştin. Me guh dida galegal û şerdevên wan. Neviyê pîrê doza qelenê dikir. Gavan jî lingê xwe kutabû erdê digot, Min hinde tişt nîne ku ez bidime te. Ez nehatime xwazgîniya wê. Ew bi xwe hatiye. Heger xwazgîniyê wê ba ma, daxwaza te heq bû. Neviyê pîrê bi dengê bilind diaxivî. Çend giregir û mezin ketibûn navbera wan û di dûmahiyê de li hev kirin. Heta du salan gavan dê bi belaşî dewarê neviyê pîrê biçêrîne. gundê me heftê carek yek diçû û yek dihat. Mirin û zayîn wek du hevrikek ketibûne berîkana serkeftinê. Yek dibir û yê din jî dihanî. Tiştê min bi çavê serê xwe dît yek li ser yekî din neket. Hefta ku Mihemedê Hacê ji ber nexweşiya zirav ji jiyana gund koç kiribû, Xwedê zarokek dabû jina Neviyê Pîrê. Neviyê Pîrê yekser navê dapîra xwe lê kir, ewa ku termê wê bûye taştê, firavîn, şîv û aşîva kurm û kêzikan. Navê wê kirin Qazê. Qazê keçeke çavşîn û porzer bû. Ew renge ne nîşana bavê wê ne jî yên diya wê bû. Vê rewşê gumanên çavsor li ser bûkê zêde kirin. Li dora bûkê çûn û hatin. Bûkê xwe avête ber gorra pîrejinê û sond xwar. Hingî gundiyan bawerî pê hanî. Li cem me dema bi gorra miriyên xwe sond bixwin yekser dibû cihê baweriyê. Çênedibû yek li ser gorrê bi derewan sond bixwe. Ji ber ku li ser goran bi derewan sond bixwe, yekser Xwedayê mezin û dilovan xenîmî wî yan jî wê dibe û malzariya wê yan jî mêraniya wî hişk dike. Ji ber vê çendê jî digotin. Ji bîr neke ha, we dît çi hate serê Mihoyê Xezê. Me nezanî çi hatiye serê Mihoyê Xezê. Lê bi awayekî wisa tiştên nedîtî û nebihîstî li ser dihate gotin, ji ber vê çendê Navê wê jî bo me bûbû tirs û saw. Em bi saw û tirs hatibûn rapeçandin. Û li dûv perwerdeya me çi nedibû çi kesek li ser gorê bi derewan sond bixwe. Loma jî rojekê hevalekî me tirrek kir. Lê tirra xwe avête ser stûyê hevalekî din. Me yekser ew bir ser gorra papîrê bapîrê wî Mihemed. Em çawa gihîştine ser gorrê, yekser li xwe mikur hat û tirra xwe eşkere kir. Piştî wê rojê navê wî bû Tirro. Tirrek bû, lê hinde jî zîrek bû. Bi destan saxe sax mar digirtin û dikire nava paşla xwe. Hîç tirsa wî nebû. Rojekî gazî kurê gozê kir. Got, Were ez kemberekî bidime te. Kurê gozê zarokekî çavbirçî û çilek bû. Di cî de rabû ser xwe û ber bi wî ve çû. Dema kurê gozê nêzîkî wî bû, wî marê ji pişta xwe derxist û weke qamçiyekî dûva marî li rûyê wî da. Di cîh de ew ji ser hişê xwe çû. Ji wê rojê pê de wî tirseke wisa xistibû dilê me, yek ji me nediwîrî jê re bibêje tirro. Li gel wî me digot Zîko, ev e navê wî yê rastî bû. Lê dema ew ne li gel me bûya, me her digot tirro. Çawa navê tirro ne bi dilê wî bû, her wisa navê Zîko jî ne bi dilê wî bû. Ji ber ku ewên mezin jî ji wî re digotin Zirto. Belê navê wî Zîko bû. Dema bavê wî li bajarên mezin leşkeriyê dike, li wê derê di televîzyonê de futbola Brazîlî dibîne û pir ji yarîzanê Brazîlî Zîko hez dike û dibêje, Heger vê carê Xwedê kurekî bide min, ez navê wî dikim Zîko. Piştî leşkeriyê Xwedê vî kurekî dide wî û ew jî nav lê dike. Lê hemî gundî li ser kom dibin û bi vê çendê razî nabin. Çawa dibe tu navê Mihemed bi Zîkoyê kafir diguhirî? Yekem car bû li gundê me tiştekî nûh dibû û tiştekî nûh dihate gundê me. Ew jî navekî ji derveyî navê Mihemed bû. Gundiyan kirin û nekirin lê ew ji ya xwe nehate xwarê. Heger rêk di nava serê min û laşê min de jî here, gotin gotina min e. Lê ji ber tirsa gundiyan jî nekaribû ya xwe jî pêk bêhne. Di dumahiyê de wî û gundiyan li hev kirin. Navê wî bû Mihemed Zîko. Lê çi kesî nedigote wî Mihemed Zîko. Êdî navê wî Zîko bû. Ew jî di dîroka gundê me de bû destpêka çaksaziyê. Lê ya seyr jî ew bû Zîko hîç ji futbolê hez nedikir. Carekî Zîko destê min girt û ez li gel xwe birim nêçîra maran. Hîç ne xema wî bû. Bê tirs bû. Lê ziravê min diqetiya. Ez ji navê maran jî ditirsim. Ji ber tirsa xwe her li pişt wî dimam. Zîko çû li ber kunekê rawastiya û bi darê destê xwe nava kunê têk da. Ji nişkê ve kire qîr û destê xwe da ser sutiyê xwe. Min nezanibû ez çi bikim. Wisa dizanîbûm mar pê ve de. Ew kuna ku têk dabû ya mozqirtkên zer bû. Çend mozqirk li dora serê wî kom bûbûn û vize viza wan bû. Ew zîkoyê ku mar pê nikare. Vê carê bûbû tiraneya mozqirtikan. Havîna wê salê mozqirt gelek zêde bûn. Ev çende jî berjenga zivistana sar û dijwar bû. Dema werzê havînê mozqirk zêde bûna, her kesî ji bo zivistanê karê xwe zêdetir dikir û hev û dû şiyar dikirin. Nizanim di wê mozqirkê de çi hebû. Yan jî çawa bi mêşekê rewşa seqeya werzekî din dizanîbûn. Bi rastî jî dema wan digot dema mozqirtki zêde bana, zivistana wê salê jî zor sar û sext dibû. Wê salê berf û baran li warê me kêm nedibû û sermayeke bê eman hebû. Li her malekê çend nexweş li erdê bûn. Rêka gund jî hatibû girtin. Hemû zarokên gund nexweş ketibûn. Lê em çend zarok hêj li ser xwe bûn û me di nava wê berfê de jî bê rawestan yariyên xwe dikir û salûxetên gund kom dikirin. Çend roj di ser re derbas bûn. Nevîçirka qazê ya bin erdê ku navê wê lê hatibû kirin jî nexweş ket. Çend jinên gund bi gavên lez û bez hatin û di ber me re derbas bûn. Me hingê xwe li ser berfê dişimitand. Helke helka wan bû. Me yariya xwe hêla û em pey wan ketin. Wek her carê me li pişt pencerê cihê xwe çêkir û berê xwe da wan. Qazêya biçûk hanîn kirin dergûşa hilawistî û betanî avêtine ser. Çend jin çûn tasek anîn û hindek gîha û wizelk kirine nava tasê û şewitandin. Dûkilek ji tasê bilind dibû. Ew tasa dûkelkirî anîn dane ber difna qazêya biçûk. Qazê kire kuxte kuxt. Piştî kuxtinê jinên ku betana navka wan qetqetî bûye rabûn ser xwe bi dengekî nizm gotine neviyê pîrê. Heger ev jî sernekeve weke ku me gote te. Rêka din bicêrbîne baş e. Pîrejinên me gelek şaraza û têgihîştî bûn. Bêyî ku bixwînin û fêr bibin her tiştî zikmakî dizanîbûn. Careke din xwe gihandibûn hawara yekî belengaz. Pir ji aqildanê hez dikirin û gelekî xêrxwaz bûn û aqilê kêmaqilan dane neviyê pîrê û çûne malên xwe. Çend rojên din neviyê pîrê hate mala me û ji bavê min daxwaza werîsê kir. Bi dengekî xemgînî gote bavê min hêj keçik baş nebûye. Demê wî werîs ji bavê min wergirt, ez û çend hevalên xwe me berî wî xwe gihande ser kulekê. Me dixwest bibînin ka dê çawa bike. Neviyê pîrê hate tewla ku em li ser kuleka wê ne. Amadekariya xwe kir, kire qêrîn û gazî jina xwe kir da keçikê bîne tewlê. Neviyê pîrê bi werîsê me makera reş li stûna tewlê girê da. Li cem me dema zarokên nûbûyî nexweş diketin ev rê û resme dihate kirin. Ew zarokên nexweş dibirin bin zikê makera reş re derbas dikirin. Bayê bin zikê makerê dermanê hemû derdan e. Ev bayê ku derman e, Tenê di bin zikê makerê me de hene. Û bi tenê ji layê me ve dihate zanîn. Hêj cîhan bi vê şakiriya bijîşkî nehesiyaye. Hemû zarokên gundî bi rêka vê şêwaza yekta hatine dermankirin. Neviyê pîrê tûrikê titûnê ji berîka sakoyê xwe anî der û cigarek pêça. Jinik pêçeka xwe ve hate wê derê. Dema dît zilamê wî cigare dipêçe, bi dengekî gazinde got, Mala te! Ma li vê derî û di vê rewşê de jî tu cigarê dikêşî hey mal xirab. Neviyê pîrê guh neda gotinên jina xwe. Dîsa wekî her caran dest avête şûtika xwe û darcigara xwe hanî der. Cigara pêçayî danî ser darcigarê, heste derxist û cigare da ber agirê wê. Darcigara dirêj kire nava diranên xwe. Ew li aliyekî ma kerê, jina wî jî li aliyê din rawestiya. Neviyê pîrê got, Bismillah û keça xwe ya çavşîn û porzer di bin zikê makerê re derbas kir û dirêjî ber destê jina xwe kir. Jina wî jî bi hemen şewayî keçik ji bin zikê makerê re hilgirt û rabû ser xwe û careke din ser makerê re da ber destê mêrê xwe. Neviyê pîrê dema xwe tewand da careke din keçikê di bin zikê makerê re derbas bike, cigara wî ya di devê wî de li gihanê makerê ket û makera reş da zitirkan û çend lotikên tund avêtine dewr û bera xwe. Neviyê pîrê bi giranî birîndar bû. Jina wî jî li goşekî tewlê kire hawar û qêrîn. Qaza biçûk jî çû nik da pîra xwe. Bû pitepita gundiyan û careke din berê xwe dane bûkê. Ev jî nîşaneya wî çendî bû ku bûkê li ser gora dapîrê bi derew sond xaribû û Xwedê jî xenîmî wan bûbû. Hukma xwe dan û bûka dayika reben kirin nava wê tewlê ku keça wê tê de bûya qurbana makera reş. Ez û çend hevalên xwe me careke din berê xwe da kuleka wê tewlê. Bûka qazê ne digiriya û ne jî diloran. Bi dengê xwe yê zîz stran digotin. Û ya herî seyr jî stran strana govendê bû. Qaz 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 dikim qazam nayê naz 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 dikim nazam nayê. Hingê têgihîştim ku bûka Şengebî bûye şêt û şeyda. Heta çend rojan çi tişt nedana wê û ew tîh û birçî hêlan. Civata namûsê li mala malmezinê gund kom bûn. Hemû Mihemedan biryara civata bilind ya gundî diyar kirin. Gazî neviyê pîrê kirin û destê xwe li pişta wî dan. Neviyê pîrê çû destnimêja xwe girt û nimêj kir. Rabû ser xwe, çû xençera bapîrê xwe ji nav stêrê anî der. Bi gavên lez û bez berê xwe da tewlê. Em dîsa li ser kulekê bûn. Neviyê pîrê çû destê xwe şûştin û kevokek din jî ji gundê me koç kir û careke din jî nevegeriya. Û wê salê aşot li gundê me kêm nebû.